Doktor dema we xweş be. Yanî her kes îro vê serdanê dişopîne bi taybet a Ahmed Şera ji bo Amerîkayê bi dîtina we dê îro di navbera Ahmed Şera û Donald Trump de çi mijar werin gotûbêj û nîqaşkirin? Borê ji te re ji bînerê delal re bi taybet serek xala sereke ew girê nêzîkbûna neqeba wê Îsraîl de ye. Heger Ehmedê Şera li aliyê xwe ve dawa bike û hinek leşkerê em ê Îsraîlî ji başûrê Sûriyê xwe bikişênê, ji Haremna xwe bikişênê, vegerê peymana 74 a, belkî ev na ev a daxwazî wek di arê di aliyê vê problemê de belkî pêşpêş pêşkêş bike lê bi taybet ya sereke di vir de ew yanî îtîfaqiya Îbrahîmî ye. Ya ku hinek dewletê Ereb pê re girêdane bi Îsraîl re dixwazin vêna hinekî ferah bikin û Sûriye yekî ji sereke ye li ser sînorê wê gerek ev na ser bê giftegokirin û Ehmed Şera ez bahor nakim kar bê dijî wê re bê. Ji ber ku hebûn û nebûna wê ya ser wê tê girêdan. Xalek heye gelek mîdya ser nasekinê û ez bahor dikim ev jek xalê sereke ye. Wê çawa Hikûmeta Sûrî ew dikarê bêjê wa munezematê wê cîhadî pêk bênin da şerê Hizbullah bike ew edewatê Îranê bike yanî edewatê Îranê bê çilo ji Sûrî hate hilandin di zerfê 11 roja de ew dimeyzênin û belkî ev rolekê bileyzê di şerê dijê Hizbullah de de hinek bar ser milê Îsraîl hilênê ev na Mîdya nayê da xuyakirin ji bonî nekevê nakokîne neqeba Sûriya û Libnan de, lê ez bahor dikim ev xalek ji xalê sereke ye û ev di bin dikarê bêjê di pişt perdeyê de di sînorê yanî neyê ser sereke ser mistewa serokê Trump bê axiftin lê ev na Kampaniyê wê na dikarê bê komîtê ku pê dikê têne axiftin ev yek ji wa xalê sereke ye û ez bawer dikim wê Ehmed Şera heger Hizbullah çekê xwe nedeynê Hizbullah wê Ehmed Şera bide tehfdin çi hêz na Yê cîhadî bin ne yê girêdayî bin bi hikûmetê re cihê çi ji aliyê wa ve bê ev na bihortimê roleke bilîzin. Taban ev sûc heye wê sûcê kê sûcekî jêr peyde bikin. Weke ku em dizanin Hizbullah roleke gelekî mezin di kuştina miletê Sûrî de leyîst di alîkariya Beşar Esed de û ew na yekê jê sereke bû. Hesen Nisrullah hingî di wextê xwe de heta gelekî xwe pê xurt dikir digot Heke sed dixwazin em hezarî dişînin. Yanî eva ha hê ev êş di neqeba yanî ew opozisyona Sûrî de û Heyet Tehrîr Şam û Hizbullah de hê berdewam e. Yanî ev na xalekê sereke. Xalê dî teban weke ku em dizanin Ehmed Şer'a çûye wê dê bi daxwaziya Amerîka û Îsraîl. Ne ku in wela meselen wê Ehmed Şer'a daxwaziyê xwe ser masê deyne. Na wê Anîne ji bo nîvê jê de halo bike halo bike yan yek ji wan xaliyê dî yê go bê bike weke go em dizanin û hercar mîdya ji dixê ew grûpê terorîst yê go îro di Sûrî de ne gereke bêne hilandin yanî ew piştgirêka go îro tê kirin gelekî yanî heta dibêjin dibê go zêde bibê wê bibê şerekî navxweyî di Sûrî de nû çê bibê di derbarê dî beravê de di derbarê Dirûza de û ew nakokiyê go îro hino hino gur dibê di neqeba wa û hêza Kurd de yanî neqeba wa û Qesedê de rêveberiya xweser de heta weke vê kêlîkê têkilî peyman bi di girtigo bi gedî kum şanda Kurdî re ya ku ji Mutemerê Qamişlo derketî heta niha pê re nekirine ev temam xal in wê bêne ser yanî ser axiftin Bes ne bi dîtêla yan ya sereke wextê Trump jê bixwaze nûva grûpê terorîstî bike, şerê DAIŞ bike, şerê îrhabê bike, wê bixê nav wê peymana ew dikarê ku koalasyona ku şerê terorîstî dike. Ino Sûriya ji warekî ku ino piştgirtiya berî niha digotin piştgirtiya terorîrê dike, gereke îro şerê terorîrê bike û ez bawer dikim Ehmed Şera vêna Ne bes wê bê erêniyê bike, wê heta kar jî bike ji ber ku nû hebûna wî nebûna ser vê tê girîdan. Belê. Baş e. Doktor bi dîtina te ev tevlîbûna hikûmeta veguhêz di nava koalisyonê û destpêkirina şerê li dijî DAIŞ'ê wê di nava vê hikûmetê bi xwe re çi bîne? Bi taybet ku gelek grûpên cîhadîst û radîkal û tundrew Vê gavê di nava vê hikûmetê de hene û perspektîv û gaveke Amerîka di vî warî de dê di nava wan de çi bi xwe re bîne bi dîtina te û xwendina te? Rast e evna xaleke gelekî giring e, gelekî giring e ji bonî Ehmed Şera û hikûmeta wî na. Ez bawer dikim ev ê bine nakokîke gelekî mezin di navbera wî û ew hêzê ku piştgirtiya wî dikin yanî. Gelek ji va hêza heta Tirkiye bi xwe jî gê di vir de problemeke gelekî giring tê xuyakirin. Ji ber ku pir va hêza êdî Tirkiye piştin yan pişta xwe bi ava girê dê wana weke edewat ji xwe re dibîne. Bê çilo edewatê Îranê di Sûrî de bûn û Hizbullah wana ev edewatê Tirkî ne di hundirê Sûrî de û heta ne di hundirê Sûrî de bandora wê ne li dewletê dora wê ne jî hene. Ji ber wilo jî ev nakokî yanî haya derkevê yanî Ehmed Şera wextê ku piştgirtîke navdewletî mezin nebînê Wê nikaribê di pêşiya va de bisekine ji ber ku bingeha wî ser wê tê avakirin. Heyet Tehrîr Şam ew bi xwe parçeyê mezin ji wê nayêne û niha grûp nedî hino hino ferah dibin yanî weka ku em dizanin îro grûpin hene teqrîben nîvê Şamê di destê wa de ye. Ew grûpê ku êrîşî em ê bêjin Siwêda kirin yê ku êrîşî Beravê kirin Elewiya kirin ev temam grûpê ku îro ne dibin ne dibin Destê Ehmed Şera de ne û bin destê hikûmeta wî de ne. Ev bin de hineke yanî Tirkiye û yekî dî vana dimeşênê. Îro wextê ku ev bikeve wê astê de ew plana ew daxwaziya Amerîkî ya Îsraîlî wextê ku jê bê kirin û bikeve warê praktîz de bi taybet wê wê nakokîna mezin di pêşiya Ehmed Şera de çêbike. Û em dûr nabînin heta ku ino hinek yanî metirsiyê bixulqên ser hebûn nebûna îna ya ema wê hêzeke gelekî ji aliyê yanî dewletê hevpeyman wê pêşgirtiya yî bikin ji bo di vî şerî de ya ema wê yanî metirsîkê ser bixulqênê. Ez bawer dikim heta Sîn Wextê ku dijê wê xalê nerabû dijê no Ehmed Şera û wezîrê wî daxiliyê wextê ku ji bin terorîstê xilas kin di encamenî ewlehî de Sîn dixwest eyn ev xal pêşayî bû ew weke ku behs dikin 2000 3000 îgorî hene yê ku ji hindiro Sînî ne heme teror in teyî Sîn nexwest wa vegerênê Yek ji xaliyê vêyana bê çilo hikûmeta Ehmed Şera wê şerê va kesê ha bike wana hilênê wana rêkê ji war peyde bike û eva ha na jî bû yanî weke pê peymanek bi neqeba wê Amerîka de in wê Ehmed Şera fe'len wê şerê va kesa bike. Yanî ev jî yek ji wa xalê ev jî yek ji wa grûpa ye. Weke ku em dizanin grûpa Fransî ya grûpê dî ye ev timam îro edewat in bi hewar dikim edewatê Îran Tirkî na bi şiklekî dirist bê direkt bê endirekt bê. Evaha wê nehesaniye problemeke ji Ehmed Şera bike. Ji ber ku ku em yanî meyzêne Ehmed Şera îro di hundirwê alemê Sinnî de yanî grûpa Sinna de bûye weke xelîfekê ji wa re. Ne ku hijêkirina wa ji Ehmed Şera re heye na ji ber ku di dijê ve grûpê yê edewatê Îranê ne û ji ber ku ino mefhûmê Sinna îro derdixe ser meydanê di wextê demeke dirêj bû Sinna rola wê nebû ke Sinna ke mezheb di hundirê Sûrî de û heta di Iraqê wana de jî kê. Belê. Xala di dua çilo piştgirtiya Ehmed Şera tê kirin ji aliyê dewletê îro tu dibêjî di dewletê Erebê ye ku bi aliyê Sinna ve ji ber ku Yanî ji kirhê kirhan bî weke ku bi erebî dibêjin kirhan bî Beşar el Esed yanî ji qehra vê be'siya û û serdestiya Beşar Esed û bavî wî na zerfê 60 salî de eva ha hiştiye ku kî sine hatiban wê hijê bikin. Îro ev nakokî wextê ku derkevin di neqeba va grûpê ha de û Ehmed Şer'a wana de ez bawer dikim wê bandora xwe heta li wê piştgirtiya wî nayê navdewletî jî bike. Qezna min yanî dewletê Ereba yê ku îro piştgirtiya wê dikin heye bandora xwe li wê nav xwe jî bike. Yanî ew ne hesanî ye lê ez bawer dikim ev ji ev xal yek xaleke sereke ye ji bonî Îsraîl, ewlehiya Îsraîl û ewlehiya Amerîka. Îsraîl xweş dizanî li vê derê qisûrê me gire vê îştixalê. Îsraîl xweş dizanî ino metirsiya edewat ew dike metirsiya grûpê cîhadî yê Sinna ne kêmtir e ji edewatê Îranê. Yanî di pêşê rojê de wextê xurt bibin heye ew jî metirsiyê ser Îsraîl bikin. Ji ber wilo ji ke Îsraîl wextê ku hikûmeta nû hat tê dibî hemî çekê wê na demiran. Ji bonî pêşê rojê ti qeweta wê çênebê êrîşî bikin. Weke ku em dizanin ew jî ke dizanin. Îro lozinga dijê Îsraîl di Sûrî de gelekî gur e yanî ne bi navê hikûmetê bes bi navê va grûpê cîhadî. Belê. Doktor wê jî bipirsim rastî jî ev xaleke ku pêdiviya wê bi şîroveyê heye. Serdana Ahmed Şera û hevdîtina bi Donald Trump re bi dîtina dê de çi bandorê li hêzên Sûriya Demokratîk û Rojavayê Kurdistanê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bike bi taybet. ku vê gavê proseyek heye a danûstandinan di hindek ciya de tê astengkirin. Yanî ev serdana han dê çi bandorê li Qesedê bike hevkara koalisyonê ya berî deh salan di şerê DAIŞ'ê de? Ez ne di baxweriyê de me û Amerîka wê dev ji Qesedê berdê û dewletê hevpeyman xweş dizanin û grûpa herî sereke herî dirust ya ku dikarin têkiliya pê re bikin û bê sînorê mezhebî bê sînorê ewlehî wana ya Qesedê ye. Qesedê îro grûpeke ne bes em ê bêjin hêza Kurd e ya hêza Rojavayê mesela Rojavayê Kurdistanê ye. Qesedê îro grûpeke Amerîka perwerde kiriye. Amerîka li gor mîjoka xwe ava kiriye. Amerîka gelek ser serf kiriye û ne wê hesaniyê wê dev jê berdê. Ez xweş bizanim çi peymanê ku bi Îsraîl re efûn bi Ehmed Şera bê re danîn û heta mesen şîro şerê tîrorê bikê û belkî axiftin bêne kirin û bêhtir nêzîkbûn di neqeba Qesedê û hikûmeta Ehmed Şera de çê bibê, belkî ev xal dîsenekê bê dubarekirin weke ku her tim Thomas Barak vêna gelekî ser diaxivê. Lê nakeve wê wetayê de inu dewletê hevpeyman û bi taybet Amerîka wê dev ji Qesedê berdin ya wê qesla alîkariya xwe ji Qesedê re kêm bikin ji bonî ku bêhtir piştgirtiya hikûmeta demkî bikin, hikûmeta veguhêz ya beşa Ehmed Şera bikin. Ev dikeve di wara de. Yek jê bîr û bahweriya wan a bi wa grûpê radîkalî, grûpê cîhadî nayê, weke ku bîr û bahweriya wan a bi quwatê Qesed tê. Xweş mizanin ev tecrûbe li cem wan a gerekî hebû sala 2014 de bi hemîşkê tê bîra me wextê ku du grûp perwerde kirin, nîv milyar dolar Amerîka ser wan serf kir, yek li Tirkiyê yek li Urdun û her du jî kê ketin Yek kete nav Nesra de di nava Heyet Tehrîr Şam ya Gunhaya û ya dî kete nav Daiş de. Ya û yek emîn ku piştgirtiya hîn bîr baweriya wa bûa çêbû hingî hatin qesed ava kirin. Yanî nebe were qesedê wê bi hesanî birdin. Ew xweş dizanin. In wextê ku qesedê herê ji ser sahê. Ev grûpê cîhadî nema karin dest serdestiyê bikin. Soba wê grûpê derkeve ew metirsiya ewlehiya Îsraîl e, ewlehiya Amerîka, ewlehiya Ewropa ser welat yanî dikeve metirsiyê de. Ti ti bi sînor pêşiya wê namîne ku va grûpê ha bisekinînê. Ew xweş dizanin ne bes şerê tîror îro li cem Amerîkiya ne bes tîror DAIŞ e. Tîror ev grûpê cîhadî ne jikê. Ev grûpê ku niha dibêje hikûmeta Sûrî gerek şerê wa bikê. Ev grûp kî di pêşiya wa de disekinê xweş dizanin ku nû ji xeyrî qesed pê ve nikarê bisekinê. Ji ber wê jikê gerek balans Sûrî de bimînê û ez di wê baweriyê de me li gor meyzandina xwe li gor axiftina hinek senatorê Amerîkî weke Lindsey Graham, weke Brian Evê ku îro heta vê kêlîkê dibêjin dibê em dûrpêçkirinê ser Sûrî nehilînin, ille di bin xalna de, xalna şî xalê wa yek ji wa xalê wa ye piştgirtiya hikûmet Qesedê bimînê di hemberî va grûpê cîhadî de. Ji ber wê Pirsa dawî bi kurtayî doktor, yanî girêdayî heman mijarê, ti texmîn dike ku cezayên Qeyser di vê serdanê de ji ser Sûriyê bên rakirin, bi taybet ku Donald Trump gelekî daxwaz kiriye? Me hêvî dikir taban me hêvî dikir weke miletekî Sûrî weke Qesedê weke heme em jî wê bandora xwe li ser me bike lê ez ne di bahoriyê de me bê hilandin ji ber ku grûpeke gelekî mezin di hundir wê kongres de heye taban gerek ev xal wextê ku bê hilandin gereke di riya kongres de derbas bê heta kongres xilas neke êdî Ehmed êdî Trump Donald Trump nikarî ser boqeînê yanî Ji ber wilo ji kê grûp dixwaze Trump dixwaze fişarê berde ser Kongres ji bo nî ku muwafeqe bikin. Taban her du beşê Kongres yanî Senet û yê Niwaba ji kê. Bes di grûpê yanî het ji xeyrî Demokrata, Demokrat dijin taban. Ji xeyrî Demokrata Cemhûrî hene û bi serokiya wa de Lindsey Graham evê ku naxwaze Saziya Qeyser bi carekê rê lê nêdixwaze heke dest pê bike hino hino bes her jikê her gavekî jikê gereke merc û şert hebin. Şerê grûpê cîhadî, ewlehiya Îsraîl, Mêdî bi taybet têkiliyê wê ew dikarê bêjê yanî bi mukewinatê Sûrî re ew problema ku li Beravê çêbû ya Drûzê ya Kurde ev timam gereke bêne xuyakirin û serrastkirineke demokrat xweşik tê avakirin heta ev sazgehên ji ber wê jî Lindsey Graham sê cara çar cara gotiye Nûsaziya Qeysaziya Qeyser, dûrpêçkirina Qeyser gereke heger bê hilandin gereke bi hino hino bê, ne hemî bi carekê re bê. Ez bawer nakim di vê kêlîkê de bê hilandin û heta wextê ku sala werê ji kê teyt wextê kongresekinê û vê axeftinê dike. Ez bawer dikim dîsan kevê ser meyzan bin. Ez ne di baweriyê de me got Ziya Qeyser wê hesaniyê weke got tê axiftin, weke ku Ehmed Şer'a deh ji grûpa Sûrî re got ku em nêzîk in hilênin. Ez ne di wê baweriyê de me ji ber ku gelek merc û şert pêşiya wê de deynin berî ku bê hilandin tamam. Doktor Mehmûd Ebbas nivîskar û lêkolînerê siyasî ji Amerîkayê li gel me bû. Gelekî spas hûn beşdarî bultena me bûn. Şîroveyên xwe derheqê serdana Ehmed Şer'a ya bo Amerîkayê bi me re bi par ve kir. Spas, bên xêr xweşiyê de.